Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê bi dirûşmeya Bi pirrengiya çandên me em ê Sûriyeyeke demokratîk ava bikin amadekariyên derxistina Festîvala Çanda Netewa Demokrat tê kirin. Bo ku em vê mijarê bêhtir bişopînin niha xanim Firyal Çolî, Hevseroka Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş Mamoste Firyal. Roj baş ji bo we jî sax spas. Gelek spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa amadekariyên vê festîvalê bikin, Festîvala Çanda Netewa Demokrat. Destpêkê mamoste em nas bikin û xelk jî nas bikin ji kengî hûn dest bi amadekariyên vê festîvalê dikin, gelo ji aliyê kê tê kirin ev amadekirin, em bêhtir ji te nas bikin. Ji bi serî de dema hezirkirin ji bo vê festîvalê bû. Ev festîval jî ne tenê ser asta kantona Cizîrê, ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ema wek komîteya amadekar her kes cihê xwe tê digire. Ji ber ku bi serpereştiya Desteya Çandê lê bi alîkariya Rêxistina Tev Çand û Hîlala Zêrîn e û Yekîtiyên Rewşenbîran e û her kesê ku di qada çandê jî lê kar dike ji ber ku bi pirrengiya xwe jî em ê vê festîvalê li dar bixin. Ema hezirkirin jî nêzî çar heyva ji ber ku rastî jî berî salekê 2024 hezirkirin jêr bûbû. Lê gorî rewşa ewlehiyê ew hat sekinandin êdî dubare me kir 25. Aha baş e ji ber 2023 yan ya yekem bû ev ya duyem. Aha baş e mamoste niha em Hinekî bidin xuyanîkirin ji xelkê re di derbarê ev festîvala xweş rastî pirrengî tê de heye, pêkhate beşdar dibin. Tên agahî bide di derbarê çawa ye ev festîval, şêweya beşdariyê çawa ye? Ji xwe festîval yanî li ser xakê bi xwe êdî li çanda xwe jiyan dike. Dema ku em dibêjin em li cihekî wilo dîrokî rastî ji 2023 li Aliyê Tilberek çêbû li ser girekî di nava xwezayê de. Îsal jî ji ber ku me pêwîstî dît em hinekî li aliyê bajarê Gov girêdayî hemiyan bibin. Ji ber vê yekê me girê orkêş Til Mozan yanî wek beşdarîbûn jî ji hemî bajara karin bibin zehmetiyê xwe jî nekişînin. Îsal cihê wê ev diyar bûye. Ev cihaya jî ji me re cihekî dîrokî ye. Rastî hinekî weke pênase miletê me çawa vî cihî nas dike em hinekî bêtirî xwe vî gelî bi vî cihên dîrokî bidin nasîn û hezirkirin jî bi vî rengî bûye ji ber ku wê hemî pêkhate beşdar bibin yanî wek ku dibêjin çanda pêkhateya wê li wê li ser wê xakê bê diyarkirin ji aliyên çandan a folklorî bin yan jî ji xwarinên folklorî bin yan jî ji xwe wek kona tên dayîn konê bi hemû pêkhateya. Belê. Ew konana jî rastî jî di hemberê wê de pir rengên çanda netew bi xwe tê de tê diyarkirin. Li kêleka wek sempozyum yanî şêwekarek di wê xwezayê de çawa kar bike yan jî xwarinekê li wê de çawa çêdike yan jî wek Wek yekîtî jî pirtûkê xwe tê de diyar dikin ji gel re ev çanda rewşenbîra çawa ye. Li wê derê li kêleka beşin dî wek li ser dikê em ji wê jî diyar bikin. Pir xweş. Mamoste niha wê îsal çar kon hebin yên her çar pêkhateyên sereke li herêmê. Erê rast e yên ereb û kurd li kêleka hev in ji ber ku rastî jî hinekî çanda me Nêzîkî hev e ji ber ku em jî di ser xakekê jiyan dikin yê Siryan cuda û yê Ermen jî cuda. Baş e. Niha te da diyarkirin bê wê li ku bê lidarxistin ji xwe li Girê Mozan li nêzî Amûdê. Niha dem wê kengî be gelo wê rojek bi yan bêhtir? Ji xwe rojeke 29 heyva dehayê li Girê Mozayê û saet neh û nîvê sibehan yanî dest pê dike heta danê esra. Baş e. Ji ber ku rojek tenê jî me hinekî zext û zehmetî ew kirî tê de. Yanî bi ji danê sibeha de xistina Rêveberiya Xweser ya Kantona Cizîrê, her wiha axaftina Komîteya Amadekar e û pênasa. vî girî ji bo gelê hazir û derbarî vî girê dîrokî de hinekî pênase bikin. Piştre dibe beşê hunerî jî. Beşê hunerî ema ji Tebqayê mêvan in yê koma Derret El Furat yê Siryan jî ji xwe koma Yersûsayê a folklorî. A Hîlana Zêrîn jî beşdar bûye a Gulan Zelal ew jî a Govendê ya dî jî ya Ermena koma Ertsax e hatiye dibe bi me re û a strana koma Cûdî ye û ji xwe di saetên dawî jî de em êdî wek spasnama didin belavkirin ji bo her kesê ku beşdar bûye û her kesê ku li ser dikê jî hazir bûye. Baş e. Niha te da diyarkirin komên beşdar, her komekî ya pêkhateyekê ji xwe ew kom wê bi cil û bergên xwe yên folklorî wê tevlî vê festîvalê bibin, wê çi em bêjin dîlanan yan stranan pêşkêş bikin yên taybet bi kelepora wan gelo? Niha jî weke kom bi hinek jê ê stranan e, hinek ê muzîkê ne, hinek ê govendê ne. Lê ema weke li ser dikê em didin nasîn ev tablo ev ev yani tabloya Fuseyfusayî bi pir rengiya xwe bi pir netewên xwe li vê derê himêz dike ji ber ku ev festîval ne tenê em bêjin festîvalek jî festîvalek muzîkê ye. Em bi hemî beşa jî hazir dikin li wê derê. Aha. Niha wê ji bilî em bêjin ev erûdên dîlan û stran heb wê tiştên din jî hebin wekî em bibêjin me'red pêşingeh wekî pêşingehên alavên keleporiyê yên wan pêkhateyan yan ev jî wê di nava koman de heb wekî pênase ji bo wê çandê wê pêkhateyê. Niha Niha her konek bi pêkhateyekê ne ew di hundirê wî konî de çi erd bikin, bi çi rengî bidin, bi çi awayî bidin di hundirê wî konî de pir tiştên ku girêdayî pêkhate di wê de de erd dikin li kêleka xwarinên girêdayî ermena be yan siryana be yan kurda be yan ereba be ji ber ku ew ya bi xwe dibe pêşengehek pênasîn ji vî gelê re. Ew jî piştî ev ka kar û xebatê li ser dike xilas dibe, êdî ji derbasî yên kona dibin û serdana netew netew tê kirin. Baş e. Li kêleka vî karî gişî jî hinek lawirin ê folklorî anîne erdê. Yanî him hesp in him deve ne. Aha. Belê. Gelekî baş e. Niha xelat wê bê dan ji bo komên beşdar mamoste. Rast e. Wê wek spasname be. Wê bên dayîn. Wê wek spasname be kesê beşdarî vê pêşengehê bûye, vê festîvalê bûye, rastî jî festîvalek bi nirx û buhayê li kêleka ev qadên çalîkiyan ku li herêma Cezîrê ji ber ew jî yek sereke ye bi pênasa pêkhateyan bi giştî li wê de tê nasîn. Pir baş. Niha li armanca lidarxistina festîvalê em vê nas bikin û girîngiya vê festîvalê nexasim di vî wextî de. Armanca me ji bo vê festîvalê em hevdû êdî yek dest bi yek dengî em bang bikin ku ger em kes in em her kesî jî hemîz dikin ne tenê Kurd, Ereb, Siryan êdî kî bi jî li vê xakê jiyan bike jî wek hemîzkirina hemî pêkhateyan û pêkanîna projeya netewa demokrat li ser vê xakê em em bi rih jiyan bikin û armanca me jî danîna rengekî ji bo Bakur Rojhilatê Sûrî li hemî cîhanê belav bibe û êdî pênasa wê bê zelalkirin ku em pirrengiya me piroliyên li vê derê jiyan dikin, pirnetewên li vê derê jiyan dikin em tenê bi axaftinekê gok em kesayet in êdî em hevdu bernakin û em bi yek dengî, bi yek helwestî, bi yek armancî em li vê de jiyan dikin. Armanca me jî ew e ku serkeftina gelên vê vê xebatê dikin û gelên li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dikin. Belê. Mamoste niha wê ev festîval salane be? Gerek. Niha gerek salane baye gorî projeyên salê. Rastî jî salê borî Ji ber ku rewşek ewlehiyê pir xerab li ser xaka me derbas bû. Ji ber wê yekê salê borî derbas bû, me li dar nexist. Ji ber pir tiştin êrîşên ku li ser vê derê bûn zehmetî bû ji me. Ema cih jî hatin diyarkirin û xebat jî bû. Dîsî jî eynî ev cih bû, dîsa eynî xebatên ku me kiribû em berdewam dikin û em îsal li dar dixin. Gelek spas ji bo te mamoste di dawiyê tu bixwazî tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Spasiya we dikim û spasiya her kesê ku kar û xebat û komîte amadekar ku tê diwestiyan e ji ber ku ev karaya jî karê herî girîng li cem e. Dema em pêkhateya li vê derê gişa kom dikin em tenê yek tabloyê didin ku em kesayetin li vê derê jiyan dikin em azadiyê dixwazin û serkeftin bi ji bo we. Gelek spas ji bo te û ji bo xebata we Xanim Firyal Çolî Hevseroka Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo te.